برو مبار وقوزي بيت شكرم لاو نانا تاساك بيسكي يا مبارد يا أخي وش ما مقرتيه هبال أجنها هبال أصغى شاف شيمي شكاري مبرهي يا مدرس يا أخي یاسا گرتنê sînora nasnake huner jî gelek caran reng û dengê girtîgehan vedide. Li bajarê Dirbêsiyê şanowa bi navê sala 1999 de li navenda çand û huner hat pêşkêşkirin. Bi rastî şano gelekî nacih bû û ji alî azadiyê gelekî xelkê me servekirin û azadî bi nisbê ji Kurdar e gelekî giring e û lazim xelkê me giş vî tiştîhan nas bikin biçûk bimezin bin Kurd bin çawa bin المهم ev tiştîhan gelek nas bikin û bes nas kirin jî gerek pêk rabin ji teban. Bi zimanekî tîraj komîdî ev şano hat pêşkêşkirin. Li gorî daxwaniya Elî Mehmûd nivîskar û şanokerê vê şanowê mijara xwe ji rastiya jiyana gelê Kurd wergirtiye. ev şanoya me navê şanoya me sal 1999 zindanek yani şivazê Bakur milê Bakur de Kurdê me Bakur zindanê de pergara dijmin de çi êş dikişînin zimanekî trajî komîk yani trajedî û komedî hevdûr e Kurdek yani rêxistin kirî Kurdek siyasî û Kurdek jiyana wî nav pergalê de heliya ye şaşîtî dikeve zindanê tabii ev mijara me şano ji rastiya jiyanê hatiye girtin pir hevalê me werib şaşîtî ketin ya jî bêedaletî bi sala zindanê dimane esasî me ev zulmal ser Kurda dibe xwesteka wanî xwesteka dijminî Kurda bikin bindest ev şano tevayî armanca wî viya têx bingeha xwe sê kesa tê melîst bi şanoya xwe û mij encamê de ev zulma hevalê me jiyana pergala qirêj de rastiya xwe dibîne rastiya rêxistinê rastiya gelê xwe dibîne nav pergalê çi qasî heliya ye viya dibîne û ev jî dikeve ev rêya rast û viya fehm dike tevlî dibe fikirê xwe fikrê azadiyê tevlî fikrê azadiyê dibe. Ji aliyê xwe ve jî şanokerekî din yê bi navê Hozan Hadî balkişan ser vê yekê ku cihê bûyera sereke ya vê şanowê ji zindana Amedê bû. Rastî ev destpêkê ev şanoçê bû navê sal 1999 ser berxwedana zindana. Taybet me wek numûne bir zindana Amedê ama di vê şoreşê de ev vî şerî de em dibînin me texsîr xistî heqê xwe hevalê menî zindana berxwedanê dikin heya deqa îro Dixwest em birêkê wa bîr bînin. Di nava Rojavayê Kurdistanê û dirêjehiya 10 salan tenê rojên Newrozê dibûn qatên şanowan. Lê niha li ser dilkên firmî li navendê çand û huner şanokerên Kurd hunera xwe pêşkêş dikin. Hemed Xelo, Radyo Dengê Zelal.